Pêş hemî tiştekî em evro beşdar bûn di salvegera yazdeyem ya jenosayda xelkê Şingal taybetî xwişk û birayê Êzidî ev karesateke mezin bû di dîroka mirovayetiyê de. Rengê yek li mezintirîn karesatên ku beramber mirovayetî hatiye encamdan li sedê nû و pêwîst e ev babete wekû xwe bête baskirin û derencamê bîr û tundrawiyeke ke bîr û bawer e li nik hindek xelkê hêştaya may و me li witara xwe de amaje pê kir ke eqliyetek hêştaya hey û beramber nayête vexwendin nik wa و hemîşe hewl tête dan ku ciyawaziya bi şêweyekî tundrewî çareser bikin nek bi lêktêgihîştin û pêkvejiyan. Peyama xelkê Şingal û peyama xelkê Kurdistanê ew e bo hemû va tundrawa bo hemû wa xelkê ku hêşta bîra we nik hindê ku xelkê Kurdistanê biçewsînin. Peyama me ew e ku em pêkvejiyan û em peyama mirovayetiyê û mirovdostiyê û her wiha bo çareseriya aliyan babetê destûr و yasa dê beyna me wan bîtin و wekû hikûmeta Herêma Kurdistanê em rijdê ser hindê ku dadperwerî bo xelkê Şingal bête cihînan و dadgeheka taybet bête damezrandin bo hindê ew teroristê Daîş bêne sizadan و her wesa rêkeftina Şingalê bête cêbecêkirin و xelkê Şingalê arezûmendane bi serbilind vegerên ev deverê xwe taybetî ew ê ku li kempa dijîn. Herçend Kurdistan xaka we ye, welatê we ye, belê pa me û wa divêtin xelkê Şingalê û Êzidî vegerêne ve ser xaka bav û bapîrê xwe, çunku Kurdist ew Şingal beşekê danebraye li xaka Kurdistanê و her pêdivîş e ku babetê madê 140 giringî pê bête dan و hikûmeta federal erkê xwe cêbecê biketin li nahiya destûrî ve. Ev babete yekla bibîte ve kêşe madê 140 çareser. Cenabê Wezîrî 5 sal derbas bûn. Rêkeftina Şingalê gehiştiye kî ve. Pirsiyareka geleka giring jî pirsiyara bûçe ye. Bûçe hey mehên 6 û 7 gehiştiye çi qonax xelk dê çaverê çi kir. Rêkeftina Şingalê cê daxeyeke heta nû ke nehatiye cêbecêkirin و kemtir xemîn layê hikûmeta federal e. Em wekû hikûmeta Herêma Kurdistanê pêgîrî bi vê rêkeftinê. Belê mixabin hindek boçûnê tey û hez nakin avedanê û seqamgîrî vegere tev Şingalê û hez nakin Şingal bo xelkê Şingaliya bî. Ber hindê hêşta hindek hêzê mîlîşya û li der yasayê yê li wêrê و pêwîst e hikûmeta federalê erkê xwe cêbecê biketin û van ya hêzane bibete derê li Şingal. Babetê mûçey heqîqet ya bûye çîrokeka dûr û dirêj ke yanî cêm cê daxê ye ke mafekî seretayî xelkê Kurdistanê ke jiyana xelkê Kurdistanê pêveya girêdayî ye li لایەن hikûmeta federal ve bi şêweyê muamelet getête kirin. Beyna me û hikûmeta Iraqê destûr e. Diviya vegerêne ve xalê destûrê. Diviya yasaya cêbecê bikin. Diviya mafê xelkê Kurdistanê cêbecê bîn. Diviya kotayî bi vê siyaseta dijayetîkirina xelkê Kurdistanê hebîtin. Diviya kotayî bi hêrişa bêtin bo ser Herêma Kurdistanê. Birîna mûçe û bûdceyê kêmtir niye li wa karesatê ku berî hinûke ser Herêma Kurdistanê dihatin. Bi komelkujî, bi danana hesareka giştî li ser xelkê Kurdistanê birîna mûçe û bûdceyê bi rastî karesateka mezin e. Em daxwazê dikin ku vegerêne ve ser rêka dirist û destûrî û ev babetê mûçeyê çareser bikin. Me hîç ser xwe nehêlaye wekû hikûmeta Herêma Kurdistanê. Ew rêkeftina ku hatiye kirinîş li hindek babetê tê de ke derveyî yasa û destûrê ne. Bes bo xatira hindê mûçê xelkê Kurdistanê bête dabînkirin, Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê û Encûmenê Wezîran ev babeteya pesend kirî. Îdî dev hikûmeta federal çêdî behana venebînin û mûçe xelkê ser. Cenabê Wezîrî heta berî sala 2014 bêhna Kurdbûnê li Şingalê hat. Êdî ew wez'a nema, çarenivîsê Şingalê dê berev kî veçît? Walla çarenivîsê madê 140 bibêjin dê kê veçît ke Şingal beşeke li babetê و nek her sîmayê Kurdistanî belku ew pêkhatê ku li van navça dijîn Êzidî, Mesîhî, Şebek heme ew pêkhatê dî hemî li bin hêrişeke mezin ya kulturî ya bûn çunku gorankariyeke demografiya mezin ya li van navça tê de kirin. Em daxwazê dikin li komelgeha nêvdewletî, li hikûmeta federalî ku sinûrekê bo vê gorankariyê demografî dabinê. Wextê em bêjin tîva rêkeftina Şingar cêbecê bît û xelk vegerê, mebesta me ew e rêgiriyê bikin li gorankariya demografî. Cenabê Wezîrê hêrişên dirûnî heta nûke kîj layenekî berpirsyara xwe neyîne di lê kûlî gehiştîne çi qonax? Lêjneka vekolînê ya hevbeş ya heyl beyna hikûmeta herêmê û hikûmeta federal و هەنووکەش ئەو لیژنەیە شۆڵ تگەچن لیژنەیەکە تەکنیکی یا شۆڵ سەرکەت بۆ هەندێ یەکلا بکەتەوە ئەv جۆرێ درۆنا سەر bi kîj grûpê ne ew ê ku Iraqê ev جۆرێ درۆنا هەی بۆ me ya diyar e و بۆ damezrawêt hikûmeta federalîş ya diyar e ka kî ne ew grûp û layenêt ku ev جۆرێ dronane heye û pêştirîş ev drone arasteyê Herêma Kurdistanê kirin. Em zanîn li kêrê hatîne dirustkirin, çawa havêtîne و armancîş çi bûye. Lê em ê li hêviya hindê ku lîjna hawbeş bigete raporteka adilane و derencamê wê raportê bêne ragihandin و ew layen û kesê li pişt van hêrişane bêne siza. Di mahîk axiftin ya varê ye.